Karin sê meha havînî em wextê mekteb xelas dibî em diçin îş. Em li Bodrum bûn, em çûn Bodrum. Şefkî me hebû û mudîrê me hebû. Pirsgirêk vî şiklî digot bi kurdî neaxivin, zanîbûn em kurd bûn. Piştî ku mesayî xelas dibû jî kê vî şiklî bû. Digot nikarim kurdî li ba me biaxivin, em his nakin. Ya me digot zimanê me em ê biştexilin filan bêvan. Digot na qedexe ye. WhatsApp grûbî ya ya îş heye. Di wê grûbê de işte nivîsek parve kir got qedexe ye kurdî. Ê got bi kurdî biaxivê qîma min nayê gerek neşuxilin. Me jî çû gotiye rû bi rû me gotiye me got ev mesaj peyam te parve kiriye ji bo çi? Got ji bo ku işte bi kurdî neaxivin dîsa ez eynî çî tekrar dikim ji we re bi kurdî neaxivin. Erê me got îngilîsî heye hinek hene spanyolî stran divekirin diaxiftin bi spanyolî. Yanî me got zimanê me ye em nexwe xwe dem diştexilin kî çi jê yanî ti zerara me nagê kesî. Ê got nexwazê bera derkeve ji îş. Bi vî şiklî me qebûl nekir em ji îş derketin em 12 hevalê xwe bûn. Yanî zimanê me ye em ê biştexilin. Çima ew mirov in heqê wa yê zimanê wa yê dayikê heye. Çima ê me tune? Em ê vê ji we bipirsin. Yanî em heqê xwe digerin, heqê me xwarin, zimanê me qedexe kirin yek û perê me jî xwarin dido.